Rêya azadiyê diyar e. Felemez ûlû. Di sala 2024 de li seranserî cîhan û herêmê gelek bûyerên girîng qewimîn. Hin ji van bûyeran mihra xwe li salê dan û çi bi nîqaş çi jî bi giringiya xwe derbasî sala 2025 bûn. Wisa diyar e ku wê ev bûyer bi giringiya xwe ve mijarên me yên sereke bin û di rojeva raya giştî de ciyê xwe bigirin. Yek ji van rojevan bêguman pergala qirkirin û îşkence ye ya li îmraliyê ye. Beriya her tiştî divê bêzanîn ku em nikarin pergala tecrîda li îmraliyê ji rûdanên li herêmê diqewimin cudatir bigirin dest. Li çar aliyên Kurdistanê êrişên li ser gelê Kurd û şerê ku li herêmê bi pêş ve dikeve bi vê pergala qirê ji ve girêdayî ye. Bi armanca dawî li vê pergala qirkirinê bê anîn, di nava salê de pêngava ku bi duruşmeya ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî hatibû destpêkirin, yek ji rojeva herî girîng e a gelê Kurd û dostên wan bû. Kesên ku bi dildarî beşdarî vê pêngavê bûn û jê re pêşengiyê dikin, dizanin ku aramiya herêmê bi azadiya fîzîkî ya rêbera Apo re pêkane. Lewma ne tenê li Kurdistanê, di seranserî cîhanê daxwaza ji bo azadiya rêbera Apo derket asta herî jor. Vê pêngavê lîstik û planên hêzên hegemon ên li ser doza Kurd tên pêşxistin jî deşifre kir. Çawa, bêdengiya saziyên navneteweyî li dijî binpêkirinên mafên mirovan ên li girava îmraliyê û ne bi cîhanîna biryarên dadgehên navneteweyî ne bûyerên ji rêzê ne. Ev bêdengî bi awayekî tê wateya piştgiriya siyaseta qirkirinê ya dewleta Tirk û desthilata AKP û MHP. Bêguman ev piştgirî ji hezkirinê wê de tir xwe dispire hinek berjewendiyan. Dewleta Tirk ji bo ku li dijî tevgera azadiya Kurdistanê destê xwe xurt bike, di salên dawî de gelek tawîzdan hêzên navneteweyî. Ji ber vê siyaseta ku bi gelên Tirkiyê de winda kirin, desthilata AKP û MHP xetimiye û nikare bibe hêza çareseriyê. Dewleta Tirk eger dixwaze di nava plan û projeyên li ser rojhilata navîn tên bi pêşxistin de cih bigire, divê guh bide paradigmaya rêber Apo ya neteweya demokratîk. Di vê çarçoveyê de rêya diyaloga bi rêber Apo re jî diyar e. Ji xwe pêngava ku ji bo azadiya rêbera Apo hatiye destpêkirin, rastiya vê perspektîfê bi hemû giringiya wê datîne holê. Ji ber vê yekê ev pêngava ku belavî çar aliyên cîhanê bûye û ji her beşê civakê kesayetên navdar pêşengiyê jê re dikin, divê ji aliyê muxataban jî bêdîtin. Şîrîkê piçûkê desthilata AKP û MHP Devlet Bahçeli di payîza sala 2024 de behsa giringiya rista rêbera Apo ya di çareseriya doza Kurd kir. Gelo çi bû ku dewleta Tirk a ku di pergala qirkirin û işkenceyê de wisa israr dikir, ji nişka ve zimanê xwe guhert. Bêguman ev nêzîkatiyeke stratejîk e, yan taktîke dê bi demê re diyar bibe. Lê di rewşê heyî de tişta ku diyar e dewleta Tirk bê ku pirsgirêka Kurd di nava xwe de çareser bike, ne mimkün e ku beşdarî nava planên ji nû ve sazkirina rojhilata navîn bibe. Di vê çarçoveyê de pêşîbiraziyê rêber Apo, Ömer Öcalan di 23 Cotmeyê de çû îmraliyê û bi rêber Apo re hevdîtina malbatî pêkanî. Bêguman bi vê hevdîtinê re piştî demeke dirêj agahkirtina ji rêber Apo di aniya azadîxwaz û yekîtiya gelan de moraleke mezin pêkanî. Ev moral ji bo têkoşîna dema pêş jî bû hêzeke xurt. Lê diviya bû ku ev hevdîtin di zemîneke siyasî û hiqûqî de pêk bihata. Ji ber vê yekê hevdîtina parlamenterên Dem Partî, Pervîn Buldan û Süreyya Önder a di 28 Kanûnê de ya ku bi rêbera Apo re pêkanîn xwedî giringiyeke mezin e. Em dikarin bibêjin ku ev hevdîtin di encama sekin û têkoşîna rêber Apo ya li girava îmraliyê berxwedana tevgera azadiye ya Kurdistanê gelê Kurd û dostên wan de pêk hat. Piştî hevdîtinê di daxuyaniya ji aliyê şandeya Dem Partiyê ve hate parvekirin de bi awayeke pir aşkere tê dîtin ku rêber Apo li dijî tune hesibandin û ji holê rakirinê careke din bi berpirsiyareke dîrokî rabûye û bûye hêza çareseriyê. Di peyamê de angaşt û biryardariya rêbera Apo ya di çareseriya pirsgirêka Kurd û demokratîkbûna Tirkiyeyê û çareseriya pirsgirêkên li rojhilata navîn de tê dîtin. Li gel vê ji bo ku li herêmê aştiya gelan bi pêş bikeve, balê dikişîne ser rista hemû pêkhate û aliyên cudayên civakî jî. Ev baweriya bi rêya çareseriyê ye. Di çarçoveya vê peyama ku rê nîşanî hemû aliyan dide de şandeya Dem Partiyê ji serê salê û vir ve dest bi hevdîtinên li gel partiyên siyasî kir. Em bi vê peyama ji rêber Apo hatî ketin salanû. Wisa diyar e ku ev peyama ku ji heft xalan pêk dê bibe nexşereya têkoşîna gelan a sala 2025.
ji bo serketina vê jî divê angaşt û biryardariya ku bi vê pengava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî hêbêhtir bêmezin kirin. Azadiya fîzîkî ya rêber Apo dêrê li ber hemû planên ku li Rojhilata Navîn îradeya Gelan tune dihesibîne bibire. Lewma divê pêvajoya ku li ser herêmê plan û hesabên nû tên bi pêşxistin de ji bo serketina Gelan divê têkoşîna azadiya fîzîkî ya rêber Apo jî bêmezin kirin.